Merheba ji we re. Hûn çawa in? Ev demeke gelekî dirêj e me hev nedîtiye. Hûn dîsa bi xêr hatin. Ez Gulê, ji bo kesên ku nizanin ez mamosteya Kurdî me û berî du meha yanî hema hema du meha kurekî min çêbû. Ji ber vê jî ez niha dersa nadim. Lê ez hîn jî car caran vîdeoyên Kurdî ji bo Instagramê û YouTubeê çêdikim. Erê min got berî du meha kurekî min çêbû an jî kurekî me ji ber ku bavekî wî jî heye. Erê 11 Hezîranê kurê me hat dinyayê. 11 Hezîranê 11 êvarê kurê me hat dinyayê û hema hema va du mehe jî ez ne dersa didim ne jî tiştekî dî. Ez tenê bi kurê xwe re eleqedar dibim. Wexta xwe dema xwe bi wî re derbas dikim. Min got ez silavekî bidim we bibêjim ka jiyana min çawa derbas dibe. Belkî we bêriya min kiribe. Ne? Erê navê kurê me pîroz e ji xwe hûn dizanin û ew gelekî baş e her tişt baş e problem tune û niha ew li odeya razanê radikeve radizê. Ez nizanim ew ê kengî şiyar bê. Dema ku şiyar bû divê ez herim. Û berî du hefteya min xwest vîdeoyekî çêkim. Min kamera vekir, min dest pê kir û paşî kurê min di hembêza me de bû. Ew giriya û ez mecbûr bam vîdeoyê ez mecbûr mam vîdeoyê xilas bikim. Ji ber wê jî min parve nekir. Erê kurê me niha nêzî du mehî ye. Ew dikenê dibêjin social smile yanî kena civakî. Ew dema ku tu dikenê ew jî dikenê û ew dixwaze tişta bigire hêdî hêdî û dengan derdixe dê a û û a û dengan derdixe û dema ku tu bi wî re dipeyivî diştexilî ew li çavê te dinere ew dixwaze te fêm bike pir şêrîn e tu zanî ay ez bêriya wî dikim dema ku şiyar e ez dibêjim ya Rebî çima ranazê Dema ku razayî ye ez dibêjim xwezî şiyar bûye û min ew himbêz bikira. Erê dayiktî tiştekî ecêb e. Erê ew niha nêzî du mehî ye. Rojên min çawa derbas dibin? Rojên min bi piranî kurê min 5:30 şeşa şiyar dibe. Ez şîr didim wî. Ez şîr didim wî û ew ranazê, ew dixwaze bilîzê. Derdorê dinerê, denga derdixê, dikenê û ez jî bi wî re me li cem wî me û bi wî re dipeyivim, henekan dikim, heke qûna wî pîs be ez qûna wî paqij dikim û carinan laşê wî pir zûha dibe ez kremê lê didim. Em wext derbas dikin. Û saet 8:30 niha hêdî hêdî xewa wî tê. Ez wî dixim xewê. Ez wî radizînim û carna saetek saetek û nîvê radizê û dehan dîsa şiyar e. Ez dîsa wî şîr didim, xwîna wî paqij dikim heke pîs be û heke xewa wî tê ez wî dixim xewê. Carnan radizê, carnan ranazê. Ew kêfa xwe ye. Erê û bi piranî saet 11an radikeve heta saet 1 1:30 ev carnan 12an radikeve heta saet duyan. Yani nîvro ew radikeve bebekê min ew niha jî raketiye min got. Piştî nîvro ew şiyar dibe carnan radikeve mesela saet 1:30 duyan radikeve heta 3:30 çara. Heke şensê min hebe ew bê navber radikeve. Lê car caran ew şiyar dibe dixwaze bimije, dixwaze were cem min hembêza min nemijê jî dixwaze li ser singa min bisekine. Û êvarê jî dema şîvê yanî 6 7 ew şiyar e. Piştî şîvê ez wî dixim xewê. Heke şensê min hebe ew saet 8an niha radikeve. Lê carnan ranakeve. Ew kêfa xwe ye. Ez nikarim zorê bidim wî. I cannot force him. Erê. Û êvarê jî yanî piştî deha axlebe raketiye. Mesela doh raneket. Çima? Ji ber ku ev hefteya 80 ye. Hefteya 80 bebek ji nişkê ve gelekî mezin dibin. Yanî bîra dinyayê dibin. Renga dibînin, ronahiyê dibînin, denga dibînin, bêhna distînin. Ji ber vê jî ew naxwazin rakevin an jî nikarin rakevin. Yani ji ber ku hişê wan gelekî vekiriye ew naxwazin rakevin. Doh yê min jî wisa bû. Yani di hembêza min de radikeve dema ku ez wî datînim ser doşekê çavê xwe vedike. Çend cara wisa bû. Paşê ew di hembêza min de saetekê raket û min ew anî cem xwe û bi min re raket. Û an jî ez wî dipêçim. Dipêçim dibêjin cuddling dema ku bi qumaşekî derdora bibik tu nahêlî ew destê xwe bilepitîne. Ez wî dipêçim baştir radikeve. Dema ku ez wî napêçim ew destê xwe dilivîne, dilepitîne û şiyar dibe. Mixabin. Ji ber vê jî xewa xwe baş nake. Ev du sê heftê ez wî dipêçim xweş radikeve. Ez dikarim bêjim kurikê min bebekekî hêsan e. Ne pir zehmet e. Bi şev nagirî, şiyar dibe dimijê radikeve. Şikir ji Xwedê re nezerî nekin. Bêjin maşallah. Erê. Û nizanim. Yani havîna min îsal bi wî re derbas dibe û ji ber ku bajarê min Mêrdîna rengîn gelekî germ e em dernakevin. Carnan êvarî em derdikevin lê mixabin nava rojê ez nikarim derkevim. Gelekî germ e. Gelekî germ e. Yani 40 derece, 43 derece, 45 derece ye. Heke em mecbûr bin derkevin jî em sibehê zû derdikevin û ez paçikekî davêjim ser serî wî ji ber ji bo tavê. Wekî dî em dernakevin. Yani piştî sê mehan dema ku ew bû sê mehî îlonê piştî îlonê hewa xweş dibe em dikarin wî bi rehetî derxin. Lê niha ew gelekî piçûk e, gelekî nazik e. Min pir dixwest şanî we bikim lê niha radikeve. Yên ku li ser Instagramê min dişopînin belkî car caran dibînin ez rûyê wî parve nakim. Lê laşê wî, destê wî, lingê wî parve dikim. Belkî ez rûyê wî ji bo şopînerên xwe yên ezîz yên YouTubeê parve bikim bi we re ne bi yên Instagramê re. Kurikekî pir şêrîn e. Pozê wî, devê wî pir şêrîn e. Gelekî xweşik e yanî herê. Bê nezer, Xwedê ji min re bihêlê, Xwedê ji me re bihêlê, Xwedê ti kesî bê zarok nehêlê. Bi rastî jî tema wan gelekî xweş e. Bi kurmancî dibêjin zarok fêkiyê malê ne. The kids are the fruits of the house. Yani şêrîn in. Rast e. Erê pir xweşik in. Pir kêfa bi jê re tê. Şekir o. Erê nizanim. Yani ez dersan çênakim. Mixabin. Belkî piştî îlonê ez hêdî hêdî kursên xwe vekim. Lê ez naxwazim ecele bikim. Ji ber ku bebo gelekî zû mezin dibe û ez dixwazim li cem wî bim. Yani van mehan bi taybetî gelekî zû mezin dibe. Ez dixwazim bibînim çawa dike, çawa dikene, peyvên wî yên pêşî bibihîzim. Nizanim. Wisa. Erê bi rastî jî ez nizanim çi bibêjim. Demeke dirêj e min civat girê nedabû bi we re. Xweş bû. Erê min xwest silavekî bidim we îro çarşem e. Çarşem e ne yekşem e. Ez ê bibêjim civata yek civata çarşemê. Erê li xwe baş binerin. Heta vîdeoyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de. Bi qedrê we.